Hêja ji Dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Arya Hacî di bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Di xeleka vê heftiyê de Ehmed mêvanê me ye û ew jî kesekî cêwaz e di lêxistina amûra tembûrê de û her wiha strana jî dibêje. Dem baş Ehmed. Serçaval û selam. Destpêkê tu dikarî xwe bidî naskirin ji guhdarên Hêvî FM re? Destpêkê de ez spasiya we dikim. Navê min Ehmed Hisên Hemdo e, temenê min ez 17 salî me. Tu ji kengî ve zanî ku ev hîwayet li cem te heye? Bi rastî ez zarok bûm, ev musîqe û tembûr gelekî bi dilê min bû. Piştî bavê min şolî çêbû çû Tirka, safirî Tirka, hat û tembûr ji min re anî. Piştî ez hatime Dêrikê, bi çend sala ez di 2007 de ez hatim safî çara bûm ez hingî. Ez hatim ez amekî min ez elimandim. Pêş min ve lê de dihate cem min pêş min ve lê de li lê de pêş min ve semayê ez elimîm. Piştî ez semayê ez elimîm bûme sefê şeşa ez çûme dewrek cem Can Sebrî vekir dehê ve. Piştî min sefê nehê xilas kir ez bûme sefê deha min dewreke dî cem Şêrwan vekir. Min teqrîben salekê ez mame cem. Min nota etqan kir û esfa min bê xweştir bû. Çi astengî hatin pêşiya te di vê hîwayetê de? Belê, bi rastî astengî gelek in. Yani çiqas ser bêjim ev zirûfê hat tev de astengî ji min re bû. Bi astengiyê sereke ser eletê me ne ti elet bûn. Maddeya me nebû em bênin û ti kesî dema me nedike em bênin. Û ev in astengî yanî. Belê. Ka em dixwazin niha tiştekî ji te bibihîzin. Hecî qurbana yarê wê digot na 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 Hecî mehtacî yarê wê digot na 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 Yar were wê sax bike yar digo wê sax nabe ji te yar nabe Hecî Rast rone rast xeber de Hecî emrê te nekê me ji heftê jî divê te da nemaye dê rojê birayê pêştir te jî weke çatir Rast rone rast xeber de Hecî emrê te nekê me ji heftê jî divê te da nemaye dê rojê birayê pêştir te jî weke çatir. Qurbana çavê te me wê digot na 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 Xulamê eşqa te me wê digot na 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 Hecî wes heca te me ya digot keça te me ji te ya nabe Hecî Rast rûne rast xwe bide Hecî emrê te nekê me ji heftê jî devê te de nemaye dê rojê pir eyb bêştir ê ji we keça te. Saeta te xweş be û dest xweş. Ehmed nerîna malbata te çi bû li ser vê hîwayeta te? Yanî kî ji bêhtir ji xelkê dora te, ehlê te bin, hevalê te, moralê te bêhtir bilind dikirin? Belê mewqifê maliyê min ekîd e teşcîa min kirin. Bi rastî gelekî ber min teebîn û ji alî çi ji alî madî ve çi ji alî manewî ve gelekî min re teebîn. Bilexes bavê min bavê min gelekî ez şeceandim. Heta ino birayê min wa jî şeceandin. Xweha min heta ino li stranbêje û birayê min jî li orgê dê gelekî me şeceandin ser musîqa ma musîqa û bi rastî xelkê dora min hevalê min hebûn hevalê min gelekî ez şeceandim û ustazê min yê muzîkê. Belê. Kî kî ji hunermend bêhtir tu jê hez dikê, bandora wî li ser te gelek bû, hişt tu hej muzîkê bikê? Belê bi rastî tesîra ser min kirî di nav hunermend de gelekî ez gelekî tesirandim ser musîqa li hunermend Elî Şakir hebû. Belê bi rastî bi rastî hunermendê me yê Kurd cihê rêz û îhtîramê ne. Şivan Pirwan, Mihemed Şêxo, Ramê Dîkran. Ez dixwazim mezûfek Elî Şakir ji te bibihîzim. Ê temam ser çav. Kerem ke. Saet xweş. Çi têkiliyên te bi hunermenda re hene? Bi rastî têkiliyên min hunermendê di bajar bi xwe de hene lê dervê bajar hîna derfet ji min re nebûye ez bi we re têkiliya bikim. Lê bi rastî li vê dekê bi bi rehmetî hunermend Cemal Sadûn re hebû, bi mamosta Ciwan Sebrî re hebû, bi mamosteyê muzîkê re hebû Şêrwan Aras Nebîl. Ev têkiliyên min gelekî bi we re hebûn. Belê niha straneke min heye ya Cemal Sadûn e ez dixwazim ziyarî bikim ji guhdarê Hêviyê Fêm re û ji her wiha ji rihê Cemal Sadûn re. Kerem ke. Tamam. عندي ورا بهارة خوشي نومك جارة. Xweş Ehmed, bi rastî belkî ne tenê ez û te kêfa me ji vê stranê re tê, belkî her yekî li hunermend Cemal Se'dûn guhdar kiribê kêfa wî gelkî ji vê stranê re tê û em jî silavê dişînin ji canê hunermend Cemal Se'dûn re. Tu dixwazî pisporiyê di vî warî de bike yan tenê li vê xalê bisekinî ku dema tu vala bê tu ji xwe re li tembûrê xew strana bê? Bi rastî min ev tiştê em kirê serê xwe de lê piştî xwenda xwe, piştî ez şehada xwe bistênim înşala Te çi proje daniye pêşiya xwe? Ji min re hilm e ez tê de siba ez bime hunermendekî ez siba derkevime pê bajara pê ez derkevime heflatê mezin ez dixwazim gelekî ez pêşkevim bi rastî. Belê. Tu berhemên te hene ê taybet bi te? Bi rastî hîn derfet ji min re nebûye ez derhema çêk ez strana çêkim. Tu di grûpna de beşdar bûyî yan tu mesela grûpa te yê muzîkê hebû yan tu beşdarî ti ahenga bûyî? Belê bi rastî ez koma me em ku em girêdayî koma koma Serhed ve em teqrîba 40 şexsa bûn em em girêdayî bûn pê ve em pê derketin heflata heflatê Yê yê texrîcê texrîcê zimanê kurdî zimanê kurdî û em çi derketina Eyda Newroz çend sal em derketina Eyda Newroz û bi rastî îhtîfalê Eid el Mera em derketin. Bi rastî piştî em mijdeva xwe re em derketin vêca me halê xwe me çêkir. Ez û hevalê xwe em derketin me em me halê xwe çêdikir. Niha hîna ew grûpa we dimêne? Bi rastî piştî wê yanî nav vê zerfî de hemû derketin ji derveyî welat. Belê. Ti kes nema teqrîben ti kes nema na. Belê. Tu yê niha çi ji me re stranekê bêjî? Bi rastî hemû tiştê xwe ji we re bêjim. Kerem ke. Saet xweş û deng û dinê be. Ehmed tu destgeha alîkarî ji te re pêşkêş kir yan derfet dane te ku tu vê mewhîba xwe derxê ji xelkê re? Bi rastî ez ti piştî ez ji dev komê berdayî ti hinga ti erkê em nekir lê piştî wê em ez û hevalê xwe me tîpek weke komekî me çêkir. Ez bûm Luqman Hozan em tîpek weke komekî me çêkir. Piştî wê Îtîhata li wê kire me. Gorin bidirêsê bidersênin tiştê ji wer lazim em wê bidine we. Piştî me qediman û me elimandin me dersan li wê dê. Em derketina koma lê piştî me. Yanî te jî alîkarî ji hinekan re pêşkêş kir. Bi rastî belê li wê dê me bi li Îtîhata li wê bi xwe me dersand. Belê. Temam me piştî em derketina heflata. Çiqa me prova dikir çiqa me dersan me tila me dixericin em derketina heflatna. Belê. Bi rastî yanî hîna ti ti mesletnê meslete te erkê erkeyî nekiriye maddiyen ne manewiyen ne Belê. Maddiyen. Ehmed dawiya programa me tê çi stranê ji me re bêjê? Bi rastî berî berî ez stranê ji we re bêjim ez spasiya we dikim û ez spasiya we gelekî dikim çû ku derfet da min ez stranê xwe ez dengê xwe neşê alemê bikim û ez spasiya guhdarê Hêviyê fêm dikim. Em jî spasiya te dikin ku tu mêvanê me bûyî, tu beşdar bûyî bi me re di bernameya Ez Cêwaz im de. Em niha dixwazin strana dawî ji te bibihîzin. Saet xweş Ehmed. Di dawiya vê dîdarê de spasiya Ehmed dikin û em hêvî dikin ku derfetên baş di pêşerojê de li pêşiya wî vebin û bigihe armancên xwe di jiyanê de. Guhdarên Hêvî FM em gihiştin dawiya programa xwe, heta careke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.